Hestên hezkirinê ne tenê di nav mirovan de çêdibe. Heywan jî carne dibin hezkiriyê mirovan. Wek mirovê ku mijara rapora me ye hîro. Cemalê Ebereş ku temenê xwe 51 sal in dibêje, Xwedîkirina heywanan ji çûk û bilbil û masiyên xemlandinê her wiha çi heywan dibe ji bo wî jiyaneke taybet e. Ku ew dema xwe tevahî di nava wan de derbas dike û li gor wî jiyana bi heywanan re rihetiyeke psîkolojîk dide mirovan. Gişkî her kes jî ku çi hez dike ji heywanatan û ji berê pir bîtir jî dişixule. Yanî êşikê mero merî ew şekî nal bilbeyî xwe xwe dike pê de dinêre tune êşikê xwe ji bîr dikî. Tiştekî nahesî mesela kevê te hevin tu êm dikî ro dikî do tînî hesab bike ku felsefê tu ji xwe re dixwînî. Êşikê xwe nahesî derdê xwe nahesî wextê zerbo zikî mirtahî. Xwedîkirina ajalan her wiha masiyên xemlandinê pisporiyek jê re pêwîst e. Lê Cemal diyar dike ku yê herî pêwîst hezkirina ji vî karî ye. Ku ew bi xwe ji hezkirinê dest pê kir ta gihîşt asta ku bibe bazirganekî navdar û hemî cureyan ji bo xelkê peyda dike. Her wiha ji bo dervayî herêmê jî difiroşe û dide zanîn ku rêgirtina riyan û belavbûna nexweşiya korona ziyan li karê wî kiriye ku êdî bi zehmetî ajalan peyda dike. Wellahî no xweş e weda xweş e bes çîkî em êşîgê dibînin zehmetî çiyê dibe mehber de. Bidayê wextî bidayê me tê mehber de me pir hewale dikin bidayê me gişkî wan de dibe. Yanî vir do êşik pir e. Bes mehber xweş be bidayê me vir de gî dorê. Wextekê me dibire Bêrûtê dibire şom me şom doyî dihot me ji hemû Humus tînin lê bes no mehber bi nikon bîne war ne koni bibin û ne koni bîne. Pir zehmetî mesela heta qefesin zehmetî ye. No qefeseke min li Heleb dikirim bi çi? Bi şeş hezorî heta digê ber kê dibê 11 hezar. Yani 5000 ko dorê. Ew jî î ku ji me distînin yekî vî de yekî vî de hûn naber dorê. Heqê xwe mesela 10 hezar 10 hezarî ji gumrigê lê. Cemalê Ebereş ji kesên pêşîn e li Kobanê ku bazirganiya ajalan dike. Di vê firoşgeha xwe de bi sedan cure ji heywanan xwedî kiriye û diyar dike ku berî niha xwedîkirina heywanan li Kobanê pir lawaz bû. Lê di van salên dawî de xelk êdî di malên xwe de xwedî dike. Ji ber wê firoşgehên heywanan pir bûne. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.